Bajar Agiriyê dikeve Bakurê Roşilatê Tirkiye û li ser sunûrê Îranê ye. Rûzemîna Agiriyê zêdetirî 11,000 kilometrekare û nüfusa wê jî 550,000 e. Aboriya bajar piranî li ser sewalkariyê rêve diçe. Bajarê Agiriyê mixabin ji aliyê aborî ve di nava rewşeke gelek kambaxta ye û di nava 81 bajarên Tirkiyeyê de di rêza dawiyê de cih digire. Gelê Agiriyê bi vê mebeste hilbijartinên xwe cihî li bendên ku kesên bên hilbijartin ji bo vî bajarê qedirgiran xebatên baş bikin. Kesekî negotiye ji bo rızayê Xwedê em ji bo vî şehrî genelleme xizmetekî bikin, xizmet nebdiye. Berbijarê hevşeradariyê Agiriyê HDP, Abdurrahman Doğar, heman pizgirêk anên ziman û got ku ji ber van polîtikayên hikûmeta AKP yên şaş li herêmê sewalkarî hatiye ber dawîbûnê. Tu xizmet Agirê de nehatiye kirin. Miletê Agirê ji tinebûnê ji jariyê belengaziyê koçber dibin diçin metropola. Zamanekî pez û dewar hebûn xayît kirin, însan îdarê xwe kirin, polîtika wî evê jî, wî hikûmetê jî evî jî xelas kir. Berbijarê Partiya Saadetê û Serokê Oda Bazirganî û Pişesaziya Agiriyê Berê Mehmet Erat ku ji Partiya Dad û Pêşveçûna AKP derbasî Partiya Saadetê bûye wiha got. Ne yazık ki bugün Mixabir niha berbijarê Partiya Desthilat Tudbêjiyê qay berbijarê CHP ne. Qala pirsgirêkên bajarî dikin. Ji bîr dike ku ev 10 sala zêdetir e AKP şaredariya vê bajarî dibe. Demekî kin jî serî sakîk pirêve bir. Ew jî qayûm hatine diyar kirin. Ev 3 sala walî şaredariya pirêve dibe. Eger di agirî da çi xizmet pêk nehatibe, gelo torxinê li kê dikî. Hêjayî gotinê ku li Agiriyê dehêkê adara 2017 da Wezareta Karê Hundirîn li şûna hevşaradarên Agiriyê Muqeddes Kubilay û Sirri Sakik waliyê Agiriyê wekî qayûm diyar kiribû. Berbijarê HDP Doğar destnîşan kir ku di nava demên da qayûm ji bo bajar tu xebat nekiriye û li gel vê şaredarî xistiye dibin deynên giran da. Qayûm avêtin niha 105 trilyon deyndara pere jî nehiştin, kar jî nekirin, xebar jî nekirin. Yani hatta vî manê qayûm belediye şêland xilas kirin, talan kirin. Berbijarê şaredarê Agiriyê AKP savcı Seyan jî hemû rexneyên ku li partiya wî AKP tên kirin red kir û parast ku partiyên dîn nehiştiye AKP bixebite. Ne usane destê AK Partidanîne nehiştin, rahatî nedanî. 3-4 sala destê wan da 6-7 mehe destê AK Parti'ye de zaten 6-7 meha da jî belli ye ku çi iş biye, işê baş biye, walî işê baş kirine. Belem li Agiriyê bûn rewşa Agiriyê me şopan û pizgirêkên wê herî sereke me înan ser ekranê we. Li demên borî da 2014 da HDP ji sedî 51, AKP jî ji sedî 45 deng wergirtibû. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Agirî.